Tekoşîna me, tekoşîna gelê Kurd, gelê Kurdistanê, şoreşa gelê Kurd bi rihê ciwantiyê dest pê kir. Bi ciwanan dest pê kir îro bi milyonan, bi pêşengtiya jin û xortan, bi pêşengtiya gelan îro li çaranê Kurdistanê, li dinyayê bûye pêşengtiya şoreşê, pêşengtiya azadiyê. Em bawer in wê sedsala 21emîn wê bibe sedsala Kurdistanê, wê bibe sedsala gelê Kurd. Bi pêşengtiya ciwanan. Her bijî gelê me, her bijî ciwanên me. Ciwanên şoreşger li hemberî zilm û zordariyê dewleta faşîst ya dagirker ya Tirkiyê 50 sal e bi pêşengtiya xwe bi ruhê berxwedanê tekoşîn dikin. Hemî kolan, li hemî malbatan malan de em fikrê Rêzdar Ocalan bibin her kesî, her malî, her qadî û em xwedî tevger bin, em xwedî çalek bin. Pêşeroj wê pêşeroja gelê Kurd be, wê azadiya gelê Kurd bi vê hereketê, bi vê tevgerê, bi vê berxwedanê nêzîk e. Li çar aliyê Kurdistanê jî dem dema azadiya gelê Kurd e, dem dema azadiya gelê Kurdistanê ye. Serkeftî ji me re be, serkeftî ji we re be.